Li Şamê taxek heye, jê re dibêjin Zorava. Taxeke Kurdan e, hinek dibêjin ji ber ku Kurdan bi zorê ew ava kirine navê wê kirine Zorava. Ew tax sala 1984 an de hatiye avakirin. Xelkê vê taxê ji her sê herêmên Rojavayê Kurdistanê ne. Yanî mesela ji Efrînê ne, ji Kobanê ne, ji herêma Cizîrê ne lê piraniya wan xelkê Cizîrê ne. Apê Salih heye, xelkê vê taxê ye. Ji peyamnêra Rûdawê Solîn Mihemed Emîn re behsa dîroka Zorava dike. Em niha li taxa Zoravana, taxa Kurdan û em li malekê ne bi taybet ku sala 1984 an ava bûye wek mala siyemîn di Zorava de. Çarê meha çara jî. Li vê derê niha li vê malê wek ku hûn dibînin şinkayiya heyî ev mal li çiya ye jî û bi dengê çûka û bi şinkayiya heyî xwediyê vê malê ev mal bi kedeke gelekî mezin ava kir ku ev mala siyemîn ku wî jî ev tax damezrandiye. Bi wan her du kesên beriya wî. Em ê niha bêhtir data û dîrokê dîroka taxa Kurdan nas bikin ji Apê Salih bavê Heyder bi me re ye niha em bêhtir Apê Salih kerem ke vê derê sax be rebî. Ka ji me re bêje te çawa mala xwe ava kir li vê derê û te çi zehmetî dîtin? Çima navê Zorava ev nav e? Ez bi xêr hatina we dikim ser çavê min hatin firseta da me bi Rodaw re. Silav û rêz ji we re û ji qenata Roda we re. Ez Salih Brahîm Heyder im ji Xerbê Misilman a, neyê cihûyê Misilman a. Di 84 meha çaram ava kiriya Zorava mala sêyemîn me ava kiriya. Xwedê zehmetiya hebûya bû me heta me blok dikişandin em mesrî hikûmetê em dişixulîn vir de wê de elhemdulillah xanî me bi zehmetî ava kir. Em vê dinê nisbeta Zorava teqrîben serê 85% not Kurd bûn. A niha serê 80% Ereb in belkî 20 Kurd nemana. Tev hecirî na, malê hineka li vir in ê hineka hemû ji derve na. Çima navê Zorava ev nav e? Xwedê rê nebûya bû, rê nexweş bû herî bû. Hin hikûmetê jî û hin jî yanî û ehaliya jî neqema mo ehlê Dumr pevçûn çêdibû nediştin ava kin ku erdê me ya. Heta gileh çêbû ku ev erdê hanê yê me ya. Hikûmetê gote wana ku ev erd bû emlaka dewlê. Yanî ava bû emrulwaqê me ava kir. Ne ku bi kêfa me bi zorê ava bû. Zehmetî hebû, herî bû, rê nebûn, heta me rê vekirin bi kote kir. Yanî zehmetê gele bû. Çima Kurda xwe li çiya girt? Leno bêhtir hecdera bilind dikin. Yanî hin emaneta yanî ji lehiya bê, meselen xwedê nekê şer çê bibê, hecdera bilind dikin. Hecê Kurd e. Bi şikir am dera hecdera bilind dikin. Ma lehî û şer li vir zorava çê bûna? Çê nebû na wela çê nebûye lê 2004 çê bû. Bû dehama çê bû hicûmî mala kirin cîmîê teqrîben zorava bêjan girtin. Yanî yan mişkilek çê bû li vê derê sê behrê dîsa hineka fitne kirin dest genî heşê hadir nav me de hebûn ev fitne hanê kirin elhemdulillah bi selametî çû. Lehî çê bûne li vê derê? Lehî çê bûn di Di xirîba nota de lehîk çêbû bi xwedê malek li vê xwarê an li vê xwara mala me ra lê xist xeradê we kamil ji xênî derxistin birin. Bêrin cem cihê Xazî bilkî cihê Xazî tu nas dikî. Li wê dê xeradê we yanî ji ber lehiya jî û hez dira bilind jî dikin çiya ye elhemdulillah kurd hez çiya dikin. Kurdê Zorava li vê derê bêhtirî xweş kîja bajarê Rojavayê Kurdistanê ne? Zorava Şam Şamê tebî Şamê ne îro. Na na ez dibêjim Kurdê vê derê ji ku derê ne ji Qamişlo ne ji Dêrikê ne ji Kobanî ne ji Efrînê ne. Belê belê min fêhm kir ji te. Kurdê vê dê ji cîmî mihafizê Sûrî ne. Ji Kobanê ne, ji Efrînê ne, ji Derbêsiyê ne, ji Amûdê ne, ji Qamişlo ne, ji Dêrika Hemko ne, ji nav aliya ne, ji mintiqa aliya kamil teqrîben bêje li vê dê hene. Yanî di wî wextî malê wan li vê dê ava kirin hineka gotina ahlê xwe anîn. Yê ava kirin elhemdulillah bû emr waqi ava kirin ji xwe re. Û çi sedema te bû ku tu hatî li Şamê û li Zorava te xanî ava kir û tu heta weke niha jî li vê derê? Me ava kir lêno wezîfa min ew wezîfa min li vir hebû. Di 83yê de ez li vê dê mewzifîm. Ez mam li vê dê ser şixulê xwe û ez mirtehtir bûm heta ez neçûm. Li wê dê Cizîrê hemû sê behrê we emn bûn yan divê tu îslamî hikûmetê bê yan divê Qîma we nat bişixulî. Yanî elhemdulillah em li vê dê man eyşê kesî hikûmet eyşê xwe ji me netanî ji binî jî ser nehiya meselen şixul ma şixul. Li wê dê li Cizîrê salekê ez mam yan divêt hevalê we bê divêt şixul biqerî. Na wela. Belê. Niha li vê derê ez dibînim ku mala te li çiya bi xwe ye û te dar li vê derê çandina. Tu zehmetiya nabînê tu çawa va dara av didê tu çê dikê tu ez dibînim newal e li vê derê tu li çiyayî çawa ye? Yeqîniya te bê ez dewamê dihatim min dikola. Ev der min dikola min darik dişandin. Û ez ê av dim av zehf elhemdulillah. Av îro zehf a zehfî zehf elhemdulillah. Em ji avê nema em yanî bê behr. Elhemdulillah av zehf a zehf a. Gotin ev pênc roja av li Zorava nîne. Ne rokê tê roja di duê tê av av tê wella elhemdulillah. Yanî xeyrê me nayê ji binî jî xeyrê cih belkî sibehê carekê tê nayê wella. Lê ma serîh bê em bihemilênin. Hikûmet nîne nûka çê bûya ji nû bîdayeta sifr a. Heta çê bibê yên biya bişixulin. Hê muwezif neşixulîne kes neşixuliya. Belê niha xelk bêhtirî xwe meseheta erdê xwe dixine xanî ê te te xistiya gul û dar û fêkî ne hemid çima nê wilo. Mecal heye bo riya min feraha 600 metro erd li cem heye elhemdulillah. Darkê min xaniyê min li xwar jî heye û li banî jî heye. Yanî di vê de mesela mecal got nebî la hewle wela quwe. Li wextê re teng bê tu mecbûr î. Rê feraha ev cihê ne dewatê kurdî bûn ev cihê partî bû. Ne ku ez wesfê xwe didim 25 salan dewat mala min çêbû.